پشتی هلبژارتنên 22 Eylûnê yê taybet bi hevserokatiyên komînan desteya Rêveberiya Federalîzma Demokratîk li Bakurê Sûriyayê civîneke li darxist. Ji bo nerxandina hilbijartinên 22 Eylûnên ta got ew kêmasiyên got derketine holê çareser bikin di hilbijartinên şaredariyan û encûmena herêman. Derê ev civîn meldar xisiye em karê goçêbûyê di hilbijartina de em nerxînin kêmanî û kurtasiyê goçêbûne ji bo got di hilbijartinê bêdin em wan çareser bikin, serrast bikin ji bo got emeliya me intîxabî a hilbijartina êdî tam bê kêmanî derbas be. Ji aliyê xwe ve hevseroka desteya Rêveberiya Federalîzma Demokratîk li Bakurê Sûriyayê Fozel Yusuf hilbijartinên 22 Eylûnê bi serkeftî nerxand. Tevî astangiyên gohatine pêşiya wan hilbijartinan. Gava yekemîn bû gelek aliya di birastî tehdî hebûn yani astengî hebûn hem de aliyê yani hikûmetê de hem de aliyê hêzên derve de hem jî bi giştî jî wê ev gavçawa bê avêtin tecrübe yekemîn cara yekemîn gavek wisa tê avêtin her wiha di aliyê civakê de jî yani ew çanda demokrasî cara yekemîn gavekî wisa tê avêtin. Evana hemû me re karibêjin astengiyê got diketin nîqaşê de. Lêbelê di aliyê gel di tevlîbûnekî baş hebû tev got zaman jî zamanê hazirtiyê gelek kêm bû eger me re li gorî bi giştî yani me re bigire dest wekî muqarene bike. Lêbelê hejmarekî girîng hat ser sindoqa ez veya wekî serkeftinekî mezin dibînim. Hilbijartinên 22 Eylûnên yên hevserokatiyên komînan gava yekem e ber cîvcêkirina Federalîzma Demokratîk li Bakurê Sûriyayê û gava duyemîn hilbijartinên şaredariyan e yê got wê siyê meha yazan bên darxistin û gava siyemîn û dawî hilbijartinê encûmena herêman e ew jî wê 19 mehayekê bên darxistin. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.